Hajotina payskilê ji layê jinan ve bi eybeka mezin dihête li qelemdan di nava civakê Mûsilê de. Heta noke li ser cadan jin nikarîtin bi keyfa xwe payskilê pajotin û karên xwe yên rojane pê biket. Sererayî ku werzişeka gelek giring e ji bo saxlemiya mirovî. Rêkxirawa UPP ya Îtalî bi hevkarî digel Rêveberiya Werziş û Lawan li Mosilê rabûyne fêrkirina sîh keçan li ser hajotina payskilê da ku bîte diyardeka siruştî di nava civakî de û êdî jin wekû mêran payskilê pajon. Merem ji beşdariya min bo xelkî biselmînim ku paysikil aletekê veguhastinê ye û kiç bila bi kar bînin. Ne şerm e û ne heram e. Ji ber ku ew werziş e. Werziş ya girêdayê bi saxlemiyê ve, pêdivî ye em jî saxlemiya xwe parêzîn. Hejêkirina min ji bo paysiklê ji zarokên ya min bû. Hêvîdar im hemî keçeva rahênana bikin, da ku em ewê dîwarî ji nav bibeyn. Helbet ez ê çime qutabxanê û seredana hevalên xwe, sebaret evî civakî em dê hewl deyn ewî dîwarî ji nav bibeyn eger em hemî keç rahênana li ser baysikila bikeyn. Rahênerê evan keçan dibêjît, ji layê saxlemî ve hajotina payskilê bo her kesekî gelek ya giring e. Lewma berdewamiya wan dê saxlemiyeka baş hebîtin. Bi xwedê wekû werziş bi rastî werzişeka gelek giring e ji ber ku noke gelek keç hene heza werzişê heye û dixwazin bejna wan ya zirav bît ev core werzişe bo wan geleka baş e. Rêveberê evî projey wesa bû Dengê Emerîka diyartiyetin ku merem ji evê çalakiyê ew e ev keçe pitir bawerî bi xwe hebîtin û li ayîndey karên xwe yên rojane bi payskilê bikin. Merem ji vê çalakiya haştina payskila ji layê jinan ve li Mûsilê ew e ku biya vê karkirina jinan berfireh bît. Her wisa dê pitir bawerî bi xwe hebît û digel wê baweriya wan bi kesatiya xwe hey, ew dikarin bi payskîlan biçine qutabxanê û cihên nêzîk. Dê hête zanîn ku eve yekemîn çalakiye bi evî corî li sinûrê parêzgeha Neynewa dihête kirin ku kiç fêrî hajotina payskilê bîtin. Lewma digel destbikarbûna evan keçan, gelek ji xizm û kes û karên wan rexne lê girtîne û dibêjin eve ne karê jina ye, Payskilê li ser cada pajon lê zorbey wan roj din berdewamiyê bidene evê core werzişê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.